Ji hêjayê Diktor Hewar Nêrweyî mamostayê zanîngehê dipirsim. Diktor Hewar gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Me serê hewe bir, xelk ji me aciz bû, gêj bû ji van pirsên me yên gelekên bêbersiv, ji rewşa aloz ya ku mirov nizane sibehî dê li Iraqê çi çêbîtin. Destpêşxeriya herî dawî ya ku pêşî niha Erefat Kerem amaje pê kirî, nizanim ya kê ye, di naveroka wê de çi heye, lê tu bendewarî çi? Belê, gelek spas bo evê derfetê, silav û rêz bo bîner û bîserê Kurdistan 24. Belê bêguman li destpêkê çend kelîmêt kurt û kuşende cenabê te îşare pê dan ku bi rastî xelkê Iraqê bêzar bûye. Bêzar bûye li dest van serkirdên siyasiyet Iraqî bi taybet eger em mijara xweşguzeraniya hikûmraniya muesesatî bikeyn deverêt deverêt şîet Iraqî û herwesa sunniyet Ereb bi rastî kavil û kavilkarî ye miqarine digel deverên Herêma Kurdistanê. Ev e wê wê di heman dem de digerîtin ke bi rastî ewa li 2003 hatiye kirin ku nîzama guherîna nizama siyasî ya Iraqê mecal da Iraq û serkirdeyet Iraqê ke bi rêka bi rêka êk ji girîngtirîn stînê di esasê demokrasiyê tecrûba xweşguzeranê Iraqê bo Iraqê Iraqiyan biçespînîtin ku ev e feşel pêyîna bi boçûna min. Ji ber çi feşel pêyîna? Çunke ezmûnê demokratîk, kulturê demokratîk di ruha di xwîna van serkirdeyet Iraqî de nîne ku ku bi rastî layenê miqabilê xwe pesend biketin, layenê hizr û bîrê cuda pesend biketin û radestî bi taybet wê nîzama demokratîk biketin. Ji encam dê eve jê derkevî. Ji ber çi? Em ji bîr nekin demekê ez bi taybet bo kenalê teve min gelek cure daxuyan diyar kiriye ke ev pênc care hilbijartin hilbijartin li Iraqê de têne kirin. Her hilbijartineke di Iraqê de hatiye kirin Iraq arasteyî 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 hinde komeka wan qeyranê bi taybet siyasî bûye. Nexasme ev hilbijartinê di vê dîmayekê yê li dehê heyva dehê 2021 em dibînin heya niha Hîç arasteyekê wesayê xurt nîne ku bi rastî hikûmeteka xurt û bihêz bihête avadekirin da bişêtin xweşguzeraniya hewlatiyan her çi nebît bo bo Iraqiyan cêgîr û desteber biketin. Doktor Hewar, nebûna vê miyanrewiyê, nebûna ruha dayalûkê di nav serkirdeyên Iraqê de, Iraqê ber bi kîjan arasteyê ve dibe gelo? Yanî ji ya heyî em çaverê çi tiştekê din bikin? Belê em dibînin ku arasteya Iraqê berev kîş aqarî ve diçûye. Niha destê dewletê derekî pitir ji her rojekê xurttir û bihêztir li hatiye ser rastê Iraqê. Heymena Îranî di nav esasê civakî, saykolojî û siyasî û aborî de em xurt dibînin herwesa Tirkiye destê wê zor zor yê wazih e di Iraqê de. Hindî ev layenê serkirdeyê siyasiyet Iraqî ev ruha hevkarî û hemahengiyê di navbera xwe de û hêza navxweya xwe de nebîtin, bêguman Iraq wê berev wê berev aqarekê metirsî ve biçit û em ê dibînin wê metirsê jî em ê dibînin niha ev e demeke ku eslen ev hikûmeta niha ya Iraqî ku heye teqrîben di çarçovê qanûnî û yasayî de derçe anku hikûmeteka şer'iyet û danpêdana şer'iyetê nîne û di heman dem de jî em ê dibînin jî ku ev şêwe hilbijartinê ku di Iraqê de hatiye kirin li dehî deh rêja dengdanê beşdariyeka gelek lawaz û lawaz bûye ji xaruwa 50 sedê jî dîsan eve jî eger tu bihê miqarine gel komelgeha navdewletî bikey belku gelek dewletê demokratîk evê curê ezmanî ezmûnê eslen red bikin. Bes Iraqê boçî red nakin ji ber ji ber komeka sedema ku îhtimale êkî ji wan sedemê here tarî û xirab ku Iraq arasteyî şerekê navxweyî biketin. Baş e Diktor Hewar, ew destpêşxeriya herî dawî jê dihête behskirin, nizanim ya kê ye, naveroka wê çi ye, mumkin e heta çendê bikaribîtin van aliyan li hev nêzîk bike. Lê guman heye yanî destpêşxeriya Neteweyên Yekbûyî bîtin ji bo navbeynkariyê di navbera şîeyên ewa li dijî hev heta niha sekinîne. Bi reya te dê çi ji araste û rêrewan biguherîtin? Mumkin e ev aliyên henê li derekê bigihine hev û hikûmetê pêk bînin, serokwezîran destnîşan bikin? Belê bêguman Îman Xan. Yanî her kesê şarezayê siyaseta Rojhilata Naverast û nexasim ya Iraqê bibîtin, teqrîben bo pirsa Iraqê û siyaseta Iraqê. Me sê senaryo hene bo bo vê pirsa niha ya aloza Iraq û piştî hilbijartinê 2001 hatîne kirinê. Senaryoyek ew e ke hemahengî û hevkarî xurttir lê bihêtin di navbera du layenêt du layenêt şîî ku bi rastî ev e bûye pirsa here esas û aloz ku hikûmeteka bi lez nehête pêkînanê. Anku îtar û herwesa layenê Sedrî bi zavê nekin ku ev e li hevdu bike yan ku du kutleyê esasê şîî lêk dû negirin, hemahengî di navbera we de nebîtin. Ev e wê ramanê gihêtin eger ev herdû li hevdu nekin, nêzîkî yek nebin yan jî eger nêzîkî yek bibin îhtimalê derfetê xurtê te ku ku êtir layenê dijî hemahengiyek hebîtin xwe êkila bikin di çarçoveyê pêkirina hikûmeteka dahatiya Iraqê de. Ev e senaryoyek. Senaryoya duya here xurt ew e ke Bi boçûna min hilbijar parleman bihête bihête hilweşandinê û careka dî hilbijartinê ser nû bihêne rastvekirinê ku bi boçûna min îhtimalet ev e gelek ya ya lawaz bî çêdbîtin cihgîr nebît boçûna min a şexsî Çünke bi rastî Iraq û hewlatiyet Iraqî berhev nînin, hazir nînin bo vê cûre vê cûre careka dî di qonaxeka dî Eger qewsekê bi me ser vê axiftina xwe. Senaryoyeka dî ya here xurt ya sêyê ew e eger eger rêkê bide em ez xilas bikim fikira xwe hizira xwe bi dîmahîk bînim. Senaryoya sêyê senaryoya sêyê ya xurt ew e ku careka dî dadgeha bilind dadgeha federal pêdaçûnewê wê biryara xwe bide te ewa Rêja 220 kursîkê di parlemanê diyar kiriye ku bi rastî bi zehmet e ku her ku her layenek bişêtin vê rêjê destnîşan biket an ku bişêtin cûre şiroveyekê bite hindek ji wan madê distûrî distûrê Iraqê de ku wê rêjê bînte xwerê de bişêtin ew layenê cuda cuda ku bizav kirîne wê rêja kursiyê temam ket di parlemanê Iraqê de ku bişêtin serokkomarî destnîşan bikin û serokkomar jî kesekî rast pêrît bo pêkînana kabîna hikûmetê. Doktor Hawar ji bilî van sê sînaryoyên hewa jê behs kirî. Sînaryoya herî bihêz, hilweşandina parleman dubare Iraq ber bi çûna hilbijartinekê dî yan jî pêkînana hikûmetê ye. Erê di van her du sînaryoyan de kîj bihêztir e? Eger ya bihêz tu bo me jê behs bikî çê bibîtin Iraq ber bi kîjan arasteyî ve ye? Belê. Bi biçûna min sînaryo êkê wê pitir baştir be bo bi waqe'ê niha ya Iraqê ku pitir biçespîtin, biguncîtin, da her çi nebîti kabîna hikûmeta dahatî bihête pêkînanê an ku ew şêwe nîzamê ku heya niha li piştî 2003 Iraq bi rê ve birî. Ev e yek. Ya duyê eger sînaryo sînaryoya duyê em bihên pirs ser bikin ku hilweşandina parlemanê bi biçûna min wek kesayetiyeke akademiyeke ez behs ser bikim. Bi rastî Iraq û hewlatiyet Iraqî berhev nînin, bi taybet layenên siyasî berhev nînin û di heman dem de jî baş e boçî hilbijartina ku dî bihête kirin. Yanî ev her ew her ew layenê siyasî ne ku careka dî berev berev haletekê dî hilbijartinê biçin bi biçûna min wê çi tesîreka ya qûl ya kîratî di di pirsê bi deng bi destveînana dengan nabe û wê diyar bibe jî bi biçûna min û îhtimalê tê pirsgirêk dîsan qûltir lê bên jî bi taybet ew layenêt ew layenêt Hecd Şe'bî bi taybet ew grûpê ser bi piştgiriya Îranê dikin di saha siyasiya Iraqî de ku di vê hilbijartina de dengê pêş dest xwe vênûne îhtimalê tê bi wan zemîneka dî xweştir bî ku careka dî xwe biceribîn neve careka dî eger ev rêje dest xwe ve îno yan jî kêmtir lê hat jî îhtimalê tê jî bi rastî Iraq Berev metirsiyan ku şerekê navxweyî ve bijî bi taybet eger şer dest pê bijît bi taybet nav wan grûpê cuda cuda di Heşd Şe'bî ku li Bexda û cinûbê Bexda heta bo Basra diçîtin. Ev e û bes bi biçûna min senaryoya here xurt ya bihêz bi biçûna min senaryoya êkê ye ku careka dî hikûmeteka tehalufî hevalbendî bête dirustkirinê ya ji hemiya giringtirê hemahengî û hevkarî di navbera layenê şîî bête dirustkirinê Û ya duyê jî îhtimala sînoreka sivik ya bi lez bîtin ku zextek ser Dadgeha Federalî bihête kirin her çi nebît pêdaçûnewe di wan biryarê di xwe de biket bi taybet ew ew pirsa babetê 220 kursiyê di perlemanê de îhtimalê tey ev e zemîne xweşkerek bît ku bişêtin layenê dî berheviyan bikin jî ku her çi nebîtin we rêje kursiya di perlemê de kom bikin û bo pêkînana kabîna dahatiya hikûmeta Iraqê. Sînaryoya duyem ya tu jê behs dikey di demekî de ku Tevgera Sedr dibêjîtin Dadgeha Federal Mehkûmê daxwaz û mercên çarçoveya hemahengiyê ye ku ev jî bi nemumkin dihête dîtin. Hêjaya Diktor Hewar Nêrweyî mamostayê zanîngehê ji Dihokê gelek spas bû şiroveyên heweyên hemîşe dewlemend hûn her hebin.